Birêz Keder dema we xweş be bi xêr hatine. Pêşî dixwazim yanî hûn wekî komîteya amadekar ji me re behsa armanca sereke ya vê festîvalê bikin. Yanî hûn derdikevin, gelek kom derdikevin li ser dikê li pêşberî welatiyan stranan dibêjin. Hedef jê çi ye? Armanc ji vê festîvalê çi ye ku her sal tê lidarxistin, dibe her du sala bijî. Îsal kopya sêyemîn e. Êvar baş ser çava. Ji bo te ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV. Ji xwe sêyemîn festîvala orkêş a muzîk û stranên gelan. Îsal jî bi dirûşmeya bi çanda komînal deng û awazên gelan vejîn dibe. Em vê li we û li hemû temaşevanên Ronahî yê golme guhdar dikin, pîroz dikin. Helbet ji xwe we behs kir, nav dosya we de jî hate gotin. Her du sala carekê ev festîval tê lidarxistin. Ev festîval ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî, îro li bajarê Hesekê roja duyemîn bû. Sibe jî berdewam e, roja dawî ye. Komên ku beşdar bûne 23 kom beşdarî vê festîvalê dibin. Helbet ji xwe ji Başûrê Kurdistanê em careke din di riya Kanala Ronahî TV ji bo grûpa Roj, grûpa Mîrzo û hunermenda me Jînda ji Başûrê Kurdistanê tevlî vê festîvalê bûn. Em bi xêr hatina wa dikin, dibêjine wa yanî bi vî rengê ku tevlî bûn rengek dane vê festîvala me rastî ji Başûrê Kurdistanê. Hewldan hebûn ji Bakurê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê, ji derveyî welat, li welatên Ereb wekî em bêjin gelê me yê Derzî, gelê me yê Sahil ku tevlî vê festîvalê bûbana. Lê mixabin sedemên siyasî, sedemên rê girtina em bêjin ev pêvajoya ku em tê re derbas dibin li Sûrî di heştê mehê de ji xwe hate destpêkirin. Ev jî mesajek bû yanî wekî sala çûyî bi rûxandina rejîma Beis ya ku Ha yanî we ev roj hilbijart bi bûneya roja hilweşîna rejîma Beis yanî ne ne ku festîval her sal di vê rojê de çêdibe. Na. Ev roj hat hilbijartin ji ber ku di vê rojê de hat rûxandin, ji ber bi sala bû ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelan wekî qedexekirin û tunekirina li ser va gelan ku me nikarîbû bi çanda xwe, bi hunera xwe, bi dengê xwe, bi awazên xwe em komî ser hev bibin, em me heta nikarîbû em bi zimanê xwe biaxivin. Lê vana di heştê mehê de me xwest weke mesajekî em bidine Sûrî, bidine gelên Rojhilata Navîn ku Bakur Rojhilatê Sûrî îro di nav projeya Netewa Demokratîk de ku her kesî di nav xwe de dihewînê, dikarê her kes bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi stranên xwe, bi cilûbergên xwe, bi hunera xwe ya resen ya ku hatibû bi salan e hatibû qedexekirin, di vê festîvalê de beşdar bibin. Lê mixabin dîsa careke din ev siyaset li vê dê ser Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo hatina gelê me yê Dirzî, yê Sahil, yê ji derve, yê ji welatên me yê diyên Kurdistanê, yê ku me dixwest di riya hunerê de va sînora ji holê rakin, Careke din lê dîsa jî bi coş derbas dibe. Ew heval, ew grûp ê ku ji derve jî mesajê xwe şiyandin di riya em bêjin malperên înternetê ku tevlî bûn, dikarîbûn hestê xwe ji bo vî welatî bidine diyarkirin. Baş. Niha di ewê festîvala ku îro du roj stran tên gotin û pêşkêşkirin, bi çend zimanan heta niha stran li wê derê hatine. Gotin bi rengekî din eger em pênase bikin, çi netewe ji bilî Kurdan cihê xwe vê gavê di nava vê festîvalê de dikirin? Wek pêkhate gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Ermen, gelê Siryan cî me ji wan re gotibû lê hinek yanî zehmetî kişandin herî dawî tevlî nebûn û ji xwe hewldanên me hebûn ku Ê ji derve jî tevlî bin wek Çerkes, Ermen, Turkmen ê di vî welatî. Lê sedemên me got yanî sedemên rê got ne ji ber got nikarîbûn û di vê rojê de bi taybet me heta me zanîbû jî wê hinek tevlîhevî derkevin ser asta giştî Sûriyê. Ji ber vê yekê me çiqas xwest zengîntir derbas bûbane lê careke din ji bo meseleyên siyasî û meseleyê hiqûqî û destûrî hîmnek ev welat ber bi ku ve diçe. Bi vê yekê me xwest em vê mesaja xwe bidin di vê rojê de. Lê hewldanên me hene careke din bi festîvalên werên, bi komxebat û çalakiyên ku bêne kirin. Helbet ji xwe ev festîval di bin em bêjin serperiştiya tev çandê de û bi alîkariya Hîlala Zêrîn û Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê de hate lidarxistin. Belê. Baş e niha yanî komek ji Başûrê Kurdistanê bi taybet ji Zaxoyê hatiye. Hunermend jî ji wê derê hatine. Têkiliya we û Başûr vê gavê di warê çandî, di warê hunerê de gihaştî kîjan astê? Ji berê baştir bûne? Xurtir bûne têkilî, lewaztir bûne, hûn dikarin me serwextî vê bikin. Belê rast e. Em bêjin Koma Roj a Zaxo heman demê Koma Mîrzo a Şengalê tevlî vê festîvalê dibin. Ev jî ji xwe wekî komîta em bêjin diplomasî ya Tevgera Mezopotamya ya Çand û Hunera Demokratîk Rojava ê têkiliyê me û Başûrê Kurdistanê di vê derbarê de û beriya vê em bêjin Festîvala Govendê, Festîvala Şanoyê jî heman demê tevlî bûn. Di aliyê çandî û hunerî de êdî hêdî hêdî gav bi gav bi bi vê hunerê, bi vê çandê îde sînorên em bêjin wekî berê hatibûne qeydkirin, ew sînor hatine rakirin. Êdî niha çiqa tê xwestin wekî ji Başûrê Kurdistanê tevlî festîvalê me dibin, çalakiyê me dibin. Heman demê herî dawî Hunergeha Şehîd Welat tevlî vest yanî konsertekî taybet li Başûrê Kurdistanê bû. Ez dibêjim ev navbera me de gelekî xweş bûye û weke bûye rêyekê, pirekê ku êdî em dikarin bi hev re çandên xwe, hunera xwe, zimanê xwe û zaravên. Xwe çand yekê yanî. Rojava Başûr dibe sînor li navbera wan ketibin heta tevahî Kurdistanê lê dawiyê de li ser kokekê kom dibin. Yanî vê derê jî Kurd in wê derê jî Kurd in. Rast e. Baş e na pirsa pirsa dawiyê ji te bikim rêzdar Keder. Di dawiya festîvalê de wekî komîteya amadekar we çi hazir kirî? Yanî sibe roja dawiyê ye wekî ku we got bêtirî 20 koman cihê xwe di nava vê festîvalê de digirin yanî we çi hazir kirî ji bo bidawîkirina vê festîvalê? Bi dawîkirina ji xwe me got yanî giştî 23 kom tevlî dibin. Sibe jî heşt komên dawî tevlî dibin û herî dawî jî wekî xelat têne dayîn û vî awayî em festîvala xwe bi dawî dikin û diyarî gelê xwe dikin. Baş. Kader Hisên endamê Komîteya Amadekar a Festîvala Orkêş gelekî spas hûn bûn mêvanê me agahî derheqê festîvalê de bi me re bi parve kirin. Spas xweş.